Roja sêşemê siyê tebaxê êzîdiyên herêma Cezîrê li bajarê Qamişlo salvegera heştemîn ya komkujiya Şengalê bi bîr anîn û banga parastira êzîdiyan kirin. Li pêş avahiya netewê nêkbûyî welatiyên bajarê Qamişlo tevlî xelkên êzîdî bûn û mangirtinek li dar xistin. Mala êzîdiyan li herêma Cezîrê daxuyaniyek belav kir. Tê de tekez kir got piştî derbasbûna 8 salan ji komkujiyê heya niha bi hezaran êzîdiyên windayî hene û bi 10,000 malbatên êzîdî di nava kampan de dijîn. Komkujiya kurêxistina terorîsta Daişê li Şingalê pêk anî. Derbas dibe û civaka êzîdî heta niha jî derdkişîna encamên wê yên biêşin. Ji windabûnê bigire heta bi sedên zarokan, jin û mêrên winda. Bi 10,000 malbatên êzîdî hîn jî li kampên ku kêm hewcedariyên ji bo jiyaneke baş û guncaw tunene dijîn. Êzîdiyên herêma Cezîrê ji netewê nêkbûyî xwestin got parastina êzîdiyan ji komkujiyan bikin û çareseriyekê ji rewşa koçberên êzîdî re bibînin. Hevseroka mala êzîdiyan li herêma Cezîrê Leyla İbrahîm ji dengê Amerîka re dibêje got wan nameyek radestî netewê nêkbûyî kir ji bo xwedî li êzîdiyan derkevin. حتى نها يعني كسب خدي دنا كتي حتى نها برسل وسقامي دنا تكونا دنا حتى نها كسن كاري فقر سر واخا خو سر جندي خو واري خو ما وك الفيديو وك مالا ازيديا ما نمقدا يو ان ما وجبو الروشاوان سكنين والحالي واب برسن وشارك جوار بكين جبو ملاطيما هنب هن فقر سر اخا خو Li aliyekî din welatiyên bajarê Qamişlo beşdarî mangirtinê bûn û bi gelê êzîdî re banga parastina êzîdiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî kirin. Welatiyê bi navê Salah Helebo dibêje got li Bakur Rojhilatê Sûriyê rojane rastî gef û êrîşan tê. Di nav de jî gelê êzîdî got vê herêmê dimîne koçber bûye û mal û milkê xwe berdane mîna Efrîn û Serêkaniyê. Hêvî dikim ev nama me bigê her kesî. Çi kesê got piçekî insaniyet, keramet, ûjdan, demîr rêxistin diyar bibe cemana gerek hingî birastî jî tevlî me bibe bi vî rojê hatina gimahatiya vedê em vî dengê xwe vê xebata xwe vê êşa xwe derdê xwe gem diyar elemê tevlî bikin îdî helqa sal ser mertebebaz dibe rojane kuştên qetilkirin tehcîr birêberiya dibêjin xwedê giravî em îslamin birêberiya hinekî jî em demokratin lê belê mixabin 8 sal ser komkujiya Şengalê derbas dibe حتى أنا كسيدن جا خبيرا جا كيربازا كراستي جبنا ما فكي هنكي بحسن له أم إنسان كسر ما تغيده ما أو هنكي برسفنا ده. هجايا ببرخستنا ياگو دسیتا باقی د سالا 2014 ریخستنا داعش êrîşê navçeya Şengalê li herêma Kurdistanê kir û komkujî dermafê êzîdiyan te bêkanî. Li gorî amarên fermînêzî 5,000 êzîdî bûn qurbanî. Heya niha jî bi hezaran êzîdî windayî hene got çarenûsa wan nediyar e. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.